Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Em îro li serê avê ne, ava spî li minteqa Misêbînê û Midyadê de. Roj rojek ya lehdê ye ya şemiyê ye. Em dixwazîn îro jî dîwanê bixwînîn, parçekek hindik dîwana Memozînê bixwînin. Saf xatirê ku bibe xatira bimîne em vê vîdeoyê li vir dagirin. Şêxê Xanî behsa seyran û geşta miletê Cizîrê di sersala Newrozê de wextê diçûn dewam dike didomîne dibêje Qendîlê Munîrê Deyrê Erzeq Mişkatê Hemel ku kir murewweq. Sersalî ku bû ji nû ve memûr, mîr daye kuran di taze destûr. Destûrî ku bû ji bû uşaqan, rabûn hemî şubhetê uşaqan. Destûrî ku bû ji bû wuşaqan, rabûn hemî şubhetê uşaqan. Têk çûne bi mereda mezadê, dil dadeê meqsed û muradê. Dibêje qendîl, qendîl lembe ye, find e, çira ye. Ew findên zemanê berê ku fitîl di nêva di nêva şimayê de bî an di nêv zeytê de bî an di nêv dohnî de bî an di nêv gazê de bî agir pê diket dibî rehnî. Di vê de de qendîl mana mana roj e. Di vê wextê Xwedê Teala ew roj pê êxist, ew qendîl pê êxist ji wê deyra Ezrzeq yanî deyr jî navê asîmana ye ji wê qubba ku hişîn e. Wextê ew qubbe pê ket mişkatê hemel ku kir murewweq mişkat vêca Cihê findan e, yanî binkê ku mirov finda fitîla dane tê de navê wê mişkat e. Di vê dê de mişkatê hemel ku kir murewweq. Hemel hemel vêca navê burçkê ye, stêrên biharê, özellikle stêrên mewsima biharê dikevin tê de. Wextê vêca ew der ew mişkat ew mişkat vêca ruhnî kir. Sersalî ku bû ji nû ve memûr, ha sersalî hat, ew sersalî nîka ket berê xwe, nîve sersal çêbû, mîr da kuran di taze destûr. Mîrê Cizîrê wê çaxê da kurika got hîn destûra hewe heye, hîn ji xwe re derkevîn biçîn seyranê, ev roj roja hewe ye, gerek hîn tê de serbestîn vê rojê de. Destûrî ku bû ji bo wişaqan. Wextê vêca mîr destûra zaroka gênca ev zarokên perweste evê nû digihên. Hê ne xortê baş in hê ne zarok in navê wan perweste ne. Ew zarokê perweste bîn wextê mîr destûra wa da rabûn hemî şubhetê uşaqan. Hemû rabîn ser xwe wek aşiqa lê dan çûn çolê ti kes mala de nema. Têk çûne bi mereda mezadê. Dildadeê meqsed û muradê. Ewê ku pey meqsed û muradê dikevin hemî çûn mereda mezadê yanî biçin wek em bêjin mezad cihê firotina eşyaan e, çûn vêca xweşkatiya xwe, perteriya xwe, lawîniya xwe nîşa hevdu bikin wey heçku bavijin mezadê wek tu xwe bavijin mezadê. Kakul Belê. Îlla ku tenê Memû û Tajdîn wan dane xwe doxterane tezyîn. Yanî di dema ku bûye tehwîl ew her du bira di came tebdîl. Îstebreq û Sundusî di ber da çend mî'cer û mîqreme bi ser da. Îlla ku Memû û Tajdîn. Îlla ku tenê Memê û Tajdîn neçûn. Ew her du man mal de. Wan dane xwe doxterane tezyîn. Ewa her duka xemla keçikal xwe kir. Xemla pîreka ê xistin ber xwe, xemla keçên law ê xistin ber xwe. Yanî di dema ku bûye tehwîl, wextê ku xwe. Yanî cilê kurika êxistin, cilê keçika êxistin ber xwe, ew her du bira di came tehwîl, came mana cilik e, tehwîl tebdîl bedil ye. Yanî wan her du bira ku cilkê keçika li xwe kirin û xweş lîbasê kurika tecerud kirin, xwe keçika xemilandin, îstebreq û sundusî di ber de. Îstebreq, sundus, ev hemî cilkê giran in, kincê bi qîmet in. Ew îstebreq û sundus hemî ser xwe de berdan, çend mî'cer û mîqreme di bi ser dan. Mî'cer vêca pêçke pîrek didin serê xwe, dora serê xwe danînin. Ew jî avêtin ser serê xwe. Ew mîqreme vêca wek em bêjî leçeka xemilandî ew jî bi ser xwe de kirin. Kakul kiribû na turre her sû. Ev kakula serê ser serê xwe çêdikin pîrek, ew jî welê kiribîn turre li hevdu ba dayibîn. Perçem ku kiribû na zilf û gîsû pelçema xwe kirin wek zilfa, wek ev zilfên pîrek vada de diberdin, biskê xwe diberdin. Wan lew kiribûn lîsabî lîbasî tesrîf, da qet nebitin li wan çu teklîf. Ewa çi re cilik holê degiş kirin, kincê xwe degiş kirin, kincê xwe guhertin, xwe xwe bi keçikatî xemilandin, dan qet nebitin li wan çu teklîf. Da kes tu teklîfê li wan nekit, nebijin hîn kurik in, hîn hatine nêv keçika de çi, Lewra keçik û xort başqa başqa cuda cuda diçûn seyran û geşta. Ev holê çêkirin da biçin nêv pîreka bikarin bigerên. Pûşîde libasê dilberanî seyran dikirin bi sergiranî. Pûşîda xwe jî ew pêşiya xwe jî wergirtin, lîbasê xwe dilberanî wek di keçikên dilber wergirtin. Seyran dikirin bi sergiranî hêdî hêdî û sergiranî diçûn ji xwe re deşt û geştê. Wan lew kiribûn lîsa lîbasê tesrîf da qet nebitin li wan çû teklîf. Yanî carekî dî vê gotina hinê me anî ziman dibêje çira wa ev cilê xwe kincê xwe holê wergirtin da teklîf wan aye kirin. Da kes wade nexeyîde, da bikarin nêv keçika de ji xwe re taze biçin û bên, kes wa nas nekit, dîlbera xwe ji xwe re jê bibijêrit. Em carek dî dixwînin, Qendîlê Munîrê Deyrê Erzeq, Mîşkatê Hemel ku kir murewweq, Sersalî ku bû ji nû ve memûr, Mîrdaye kuran di taze destûr, Destûrî ku bû ji bo wişaqan, rabûn hemî şiv hetê uşaqan. Tê çûne bi mereda muradê, dil da deê meqsed û muradê. Îlla ku tenê Memû û Tajdîn, wan dane xudûx tera netezîn. Yanî di dema ku bûye tehwîl, ew her du bira di came tebdîl. Îstebreq û sundusî di ber de, çend mî'cer û mîqreme bi ser de. Kakul kiribûne turre her sû, perçem kiribûne zulf û gîsû. Wan lew kiribûn lîsa bi lîbasî tesrîf, da qet nebitin li wa çu teklîf. Pûşîde libasê dilberanî. Seyran dikirin bi sergiranî. Heta carekî dî em bigihin hevdu. Sala ku çûyî em carek dî hatîn vê dê.